Her yek ji Amerîka û Rûsya daxuyaniyên dijî hev derbarê Sûriyê derdixin. Amerîka dibêje Rûsya li Sûriyê asê maye. Rûsya jî dibêje Amerîka dixwaze astengiyan li pêş avakirina Komîteya Destûrî ya Sûrî re dirust bike. Rawêjkarê Ewlekariya Netewî ya Amerîka John Bolton di hevdîtinekê li gel ajansa Reuters got ku Rûsya li Sûriyê asê maye û li piştevanekî ji bo dubare avakirina Sûriyê piştî şer digere. Bolton her wiha got ku Washington xwedî dest e di danûstandinan bi Moskowê re ji ber ku Rûsya di dema niha de li Sûriyê asê maye. Li ser hebûna Îranê li Sûriyê, Bolton got ku Wîlayetên Yekgirtî yên Amerîkayê dixwaze hevkariyê bi welatên din re derbarê Sûriyê bike, lê bi mercê vekişandina Îran ji hêzên xwe ji Sûriyê û ew yek jî wekû merceke pêşdem bi nav kir. Bolton got, Berjewendiya Amerîka li Sûriyê ji navbirina DAIŞ'ê ye û rûbirûbûna metirsiyan derbarê hebûna grûp û hêzên fermî yên Îranê li Sûriyê ye. Derbarê daxuyaniyên Amerîkî li ser Rûsya, Maria Zakharova, berdevka Wezareta Derve ya Rûsya di daxuyaniyeke rojnamevanî de bang li welatên Rojavayê di serê wê de Amerîka kir ku nirxandineke hişmendiyane li ser rewşa Sûriyê dûrî babetên ciyosiyasî pêk bînin. Zakharova her yek ji Amerîka, Brîtanya û Fransa bi astengkirina hewlên avakirina komîteyeke destûriya Sûrî tometbar kir û got, Êrîşa sêalî ya ku di çardehê Nîsanê de li ser Sûriyê bi bihaneya bikaranîna kîmawî ji aliyê rejîma Sûriyê ve rê neda pêşxistina dînamîkî ya proseya avakirina komîteya destûrî bi ser bikeve.